پشتی روبروبوونekê li gel nexweşiyeke giran xebatkara Kurd Xezalî Yûsif Koçaxweya dawî kir. Lê bîranîna wê ya ronîdar bi xebat û xweragirî û wefadariyê wê her li meydanê wekû nemûneyekê ji jina Kurdistanî re ji aliyê hêza kesayetiya wê û têgihiştina wê û niştîmanperwer û wêra wê ya astbilind û ramanên mezin û zîrekî û wêrekî bimîne. Xezalî Yûsif keça gundê Basûtê ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye. Kokarîbû pirsa Kurdî bigihîne raya giştî ya cîhanî, bi taybetî li Ewropayê bi rêya rêxistinên mafên mirovan. Xezalî Yûsif ji yekemîn koçberê jiyê Kurdistanî yê destpêkî bû li Almanyayê. Kokarîbû bi zîrekiya xwe û hêza kesayetiya xwe û têgihiştina xwe û handana niştîmanperweriya wê ya li pişt hemû karê wê yê jiyana rojane bû ku xwe firz bike li ser civakeke teng û xwe ji çavnepak û rêxeraban dûr bixîne. Mala piçûk ya xebatkar Xezalî Yûsif tevî hejariya malbata wê wekû rêyekê û navendeke niştîmanî bû. Xezalî Yûsif ji serdema xebatkarên Kurdî Rêsin, rasteqîne bû û hevala rêya Dr. Nûreddîn Zaza û Hema Reşreşo û hejmarek simbolên tevgera Kurdî bû. Her wiha ji aliyê dijminê Kurdayetiyê jî nas kirîbû û raserê kiryarên dijmindarî û gefan hat. Xezalê xwedan helwestên mezin bû. Bi taybet, ezmûna wê di têkdana civîna balyozxaneya Iraqê li bajarê Bon li Almanyayê sala 1973 dema ku li pêş cemawerekî berfireh rawestiya ji Kurdan û bi sedan endamên wê balyozxaneya Seddamî û sîxurên wê ku rabû û hewar kir di rûyê wan kesên ku guman di kesayetiya Serokê Nemir Mela Mustefa Barzanî de dikirin û hewla xirabkirina navdariya wî bikin. Ku di wê rojê de yek mêrî newêrî destpêşxeriyekî bike di wê derbarê de. Di wê rojê de, Xezalê mîna şêre jinekê dengê xwe bilind rakir û ew civîna pîlandar têk da. Xezalî Yûsif wê her bimîne simbola jinên Kurdistanî û navê wê divê bê tomarkirin di dosyeya giranbûha û qedergiranan de. Wekû nivîskar Ibrahîm Şitlo di nivîsiniya xwe de vexwendî.